گروپên çekdar di hemû corên binpêkirinên xwe de di derheqê welatiyên Kurd yên herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê de berdewam in. Herî dawî jî, grûpên çekdar li herêma Efrînê akademiyekî Kurd 3 salan zindan kirin, serbarê dana pereyan jî ji bo grûpên çekdar. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di daxuyaniyekê de eşkere kir ku piştî bêguneh û bêtawan navê wî hate tomarkirin û serbest hate berdan. Dadgeha bajarê Efrînê ya ku dibin destê grûpên çekdar de ye, doktor û endezyarê Kurd Muhammed Fihmî Ebdo dadgeh kirin û bû dema 3 salan biryara zindankirinê û dana pereyan li ser sepandin. Rêxistina mafê mirovan serbar kir ku tometên dûr ji rastî û zindankirin li ser doktor û akademînasê Kurd hate sepandin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê tekezî li ser wê yekê kir ku doktor Muhammed Fihmî Ebdo di 15 meha şeşan ya sala 2020 de navê wî di dadgehê de bêguneh derçû û ti tomet li ser nehatin sepandin û serbest hate berdan. Lê ji wê demê ta weke niha bêguneh û tomet di zindanê de ma. Ta yekê adarê dadgeha Efrînê ew bi tometên cuda û dûr ji rastiyê dadgeh kirin û 3 sal zindankirin li ser sepandin. Doktor û endezyar û akademînasê Kurd Muhammed Fihmî Ebdo ji gundê xerabê şera yê navçeya şera ya herêma Efrînê ye û temen 63 sal e û ji 7 Nîsana sala 2020 ve li ser destê grûpên çekdar ji cihê karê wî li ofîsa endezyariyê ya bajarê Efrînê hate revandin û ta weke niha hîn jî li mala xwe nevegeriyaye û di zindanên çekdaran de ye.